وەکێک و هاتن جەبێن وەک نورێک هەتن کە پەنا وەک نو هەڤلوو دیتن و نو بجارێ هەبکەتن ڕوو بەڕوو هاتن نخماندن ji bo wesiyeta zînê jî beko awan li ber nigêwan veşartin tê gotin ku du derx di tirba mem û zîndê şîn hatin û li hev geriyan ji tirba beko jî di rîkê reş derket û biştirî xwe avêt nav wan her du derxa talî wek